Parêzer û şirovekarê siyasî Îmran Mensûr ji Parîsê mêvanê min e. Roj baş kekê Îmran. Kek Îmran şanda rêvebiriya xwe ser çûye Şamê. Heta niha civînek tenê encam daye û diyar dike ku civîn divê werin zêdekirin lê civînên bi awayekî fermî jî tu civînek din nehatiye ragihandin. Gelo Şam Kekê Îmran li peywendiyên xwe li gel pêkhateyan, taybet li gel Kurdan bo çi bi awayekî germ danûstandinê nake? Tu çawa dinirxîne Kekê Îmran? Belê em girêdayî seredanên şandên Kurdî ku bo Şamê dikin. Bêguman konferansek li Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin li bajarê Qamişlo ya ku li wir jî şandek hate destnîşankirin. Kek Îmran Mensûr parêzer û şirovekarê siyasî ji Parîsê li gel min e. Roj baş Kekê Îmran. Kekê Îmran min xwest ez wê yekê bizanibim ku wekî ku Şam di peywendiyên xwe li gel pêkhateyan de bi awayekî germ, bi awayekî ez ji te re bêjim çareseriyekî baş tev nagerê. Tu çawa dinirxînî Kekê Îmran? Belê, beyanê baş hûn temaşevanê wan ê hêja. Yanê em divê nas bikin kesê hatine ser hukm Şamê îro ne wilo polîtîk in, ne kes in profesor in, ne kes in yanî profesyonel in heta di karê polîtîk de. Yanê evana fasîlek bû, îslamî bû hatî îro ro hukm girtî li Şamê û em zanin bi sînaryokî hatî. Yanê em em jî weke kurd, weke bi taybetî weke Birayên Drûz, weke birayên Elewî, weke yanî navên din jî hene, weke heta bi me re jî Êzîdî hene û tiştekî çêdibî îro ro weke Kurd bi taybetî weke qediya Kurdî li Sûrî qediya sereke yê ji me re. Yanî nerînê me hebkî ne wek hev in em û wan. Yanî em li xwe dinerin weke miletekî li Rojhilata Navîn in bindest in, em li azadiya xwe digerin, mavê Kurdistanê digerin, mavê xwe digerin di hundirê Şamê de yanî hundirê Sûrî de. Lê ew ne wilo li me dinerin. Ew li me dinerin weke miletekî, weke fesîlekî, em jî weke weke birayên Elewî nin, weke Dirûzan ne, em li xwe dinerin wilo yanî vana jî dawa weke mavê xwe dikin, bi taybetî weke zimanê xwe tenê dikin. Hebkî nerînê me ne wek hev in. Ji ber lo guft û got wê gelkî giran bin, wê gelekî zehmet bin, wê dirêj bin jî gelekî jî. Ji gelekî ji aliyek din jî de hikûmeta Şamê agî çêbûye, dîsa em dubare dibêjin ne profesyonel in, ne kesin polîtîk in, nehatine ser hikûm weke bêjin yanî bi nerînekê demokratî, bi nerînekê hilbijartin hebe. Îro ro vana Şamê girtiye ji heştê Dîsemberê 2024. Di nerîna min de gelekî şaştî çêbûne teban li wir bi tiştê çêbûye. Tiştekî demokratî tune heta vê deqê em bêjin. Lê gota Kurda bi van kesa re girîng e ji ber ku îro ro wan hukm li Şamê kirî û kesên bi war du distînin ji Ewropiya û ji Emerîkana û bindestiya Tirkan e û heta îro ro em karin bêjin heta dewleta Îsraîl jî bi war du de guftugotek heyî bi war jî Ev kesên hanê îro ro hatinin li ser Şamê, divê em jî weke Kurd, weke qediya xwe binerin, helbet em bi war bidû bistînin bi rengekî polîtîk. Ji ber ku ev kesên hanê îro ro ey înqîlab çê bibe karin bên guhertin, biryarê gideynin û biryarê gibistînin jî hikûmetê piştî wan jî wê pê bikin. Yanî ev kesê me ana em li wan dinerin weke Kurd, divê ki em jî karibin xwe bidin hev. Mexabek pir mezin heye jî ku Kurdên Kekê Emran, Kekê Emran wekî ku desthilata Şamê Du rû hene. Rûyek li derve, gava ku derdikevine derve dibêjin em dixwazin mafê pêkhateyan cîbicî bikin, mafê pêkhateyan mijarekî gelekî giring e, pêşeroja Sûriye di wê de diradize. Lê gava ku li Şamê ne, hereketê wan tiştekî din in, destûrekê deynin ku peywendiya wê bi rastiya Sûriye re nîne. Xelkê destnîşan dikin. Ez ji te re bêjim wekî ku vedigerine, Dîtinê xwe yî radîkal, olî, yanî ev yek tu çawa dinirxînî kekê Emra? Belê, ev me dîsa me dubare bê ev kesin hatine ne profesyonel in yanî ne polîtîk in û hatine bi reng fasîlek îslamî bû yanî divê em nas bikin bingehiya wan a îslamiya û bi îslamiya eşq jî yanî ew li xwe dinerin wilo heta tiştê li Şamê çêdibe weke tefcîra çêbû li li kenîsa a Mar Elyas yanî ev yanî kesekî ji wan e xwe fencirandiye. Divê em nas bikin ev Kesên ev ê ana hatine Şamê bin destê Tirkî ne jî. Ji alîkî dijî de divê. Em weke Kurd em dereng em giyan Şamê, em dereng xwe me xwe da hev, ji ber ku gelek guftugotên me jî hene û mexabek pir mezin e jî. Yanî em bi xwe em ne li ser hev bûn heta îro ro em giyan ser hev û belkî heta yanî me yanî Kurd jî li ser hev ne gelekî wilo bi dilekî mexabe jî Bi dilekî wilo germ pevre ne heta vê deqê em bêjin. Wan jî li xwe dinerin weke karekî polîtîk dikin. Yanî tiştê çêbû bi seroktiya û bi alîkariya cenabê serok Mesûd Berzanî heta vê deqê jî hîn terceme nekirin li ser erdê. Yanî heta ana me bêjin wek televîzyona we venegeriyayî bi rengekî fermî kar bike li hundirê Kurdistana Sûriyê me wilo bêjin. Yanî ev tişkî wilo besît in bi ser ragihandinê û xeyrî we jî pêşmerga heta ana melefê pêşmerga nehatî guftûgot. Ê pêşmergê roj gi vegerin ê ya na vegerin Kurdistana Sûrî. Ev pêşmerge li wir namînin li Kurdistana Iraqê. Divê sînor derbas kin û vegerin Kurdistana Sûrî. Melefin hene, gift û gotin hene, wê çê bibin Kurd û Kurd û Kurd û Şamê. Kurd û Şamê wê gelekî giran be ji ber ku bi rastî heger em xwe bêtir xwe nedin ser hev, guft û gota me bi Şamê re jî wê gelkî qels be. Ji ber ku û wan ew bi xwe kesê Şamê bindestê ê yanî dewletek îqlîmî ne kêleka me ye. Wexta ku di bindestiya wan de bi ew zanin jî karin kontrol bikin me jî û zanin pê çi Yanî êşa tu me ye. dixwazê bêje kekê Emran ew konferansa kurdî ya ku li Qamişlo hate lidarxistin li wir jî şandek hatiye destnîşankirin yanî çûna wê şandê weke şandekî yekgirtî ya kurdî di danûstandinên bi Şamê re gelo ne baştir e li gora ku Gelek alî biçin Şamê û li gel vê hikûmeta veguhêz bi cî bikin. Heta ev helwêsta Kurd jî lawaztir nake gava wisa tê tevgerandin. Belê, belê, belê. Mana yanî ev ev derma ev êşa me di vir de ye ku Kurdê me ne li ser hev in yanî. Heger Kurdê me karibin bi dilekî rast pev re bin û herin Şamê bi yekîtiyekê Weke kurdî wê îşê me gelekî baş be, weke Kurdistana em tê de nerin ji aliyê ziman de, ji aliyê menî netewî de û ji aliyê menî gişamê de em karibin guftugotekê û em karibin yanî rojin pêş ji zarokê xwe re bi cî bînin li Kurdistana Sûrî. Lê heger weke ana şandek şande bi navê Rêveberiya Xweser û weke ge em li xwe dinerin weke miletekî kurd tiştekî navê Rêveberiya Xweser Yanî tune illek bes îdare be. Yanî erda Kurdistana menî Sûrî sînorê me xuya ye, qediya me xuya ye, guft û gotê me pevr xuya ne. Konferansa gi çêbû bi dilkî germ û miletê me tev di rabûn li ser ragihandinê bi dilekî germ lê nerîn lê piştî wê bi rokê tiştek tune li ser erdê heta ana guhertinek weke dilê hev weke kurd li hev nerin. Mexabek pir mezin e jî ji ber ku alîk heta ana Li xwe dinere bi rengekî weke no bi rengekî leşkerî ye em karin bikin. Û ev rengê leşkerî ro bi ro li mentiqê qels dibe. Erê leşkerî giring e û pêşmerga jî giring e gi dakevin lê îro ro polîtîk karê xwe dike weke em dibînin gi îro yanî weke em bêjin suretê Ehmed Şerê do li Îsraîlê hildabûn. Yanî miletê gi dayî do Ehmed Şer em divê em pirsekê bikin kî Ehmed Şer îro diparêze di hundirê qesra Şamê de. Du muhewelat çêbûn ku wîna bikujin, înqîlab çêbibe li hundirê Şamê di van du mehê dawî de. Îro ro parastina Ehmed Şerê dike divên pirsin bê ev kî ne û ji bo çi ne? Yanî qewetek hêzek din e ne hêzî wî ne ê îro wî diparêzin li hundirê qesra Şamê de. Karên wilo dibin. Ji aliyê me de weke Kurd gerek em bêtir em karibin guftûgotekê çêkin bi rengekî kurdayetî ne bi rengekî berjewendiyekî partî ya bi rengekî berjewendiyên ê pera îro ro weke fesada gî çêbûye û gendelî gî çêbûye li hundirê Kurdistana Sûrî de. Heger em wilo berdewam bikin mexabek pir mezin e. Heta guftûgotê me jî bi Şamê re nagên ti dera wê reng here û em zanin pêjin divê em bêjin jî îro ro em di qonaxek teng de ne Gelekî girîng e ji me re gi em karibin xwe bidin ser hev û em bi rengekî yekîtî li xwe binerin. Ne rengekî bes em li ser ragihandinê derkevin va em kêleka hev in û em pev re şandekê diçînin. Yanî partiya gi îro ro Kurdistana Sûrî îdare dike, rêveberiya xweser ji mir weke pa yanî wefdek şandî hundirê Şamê ji bo guftûgota bike û em newlo li xwe dinerin. Yanî miletê Kurd ez bi rengê zelal dinerim, temaşevanê we jî nas dikin Kurdê Sûrî em li xwe dinerin îro ro ev Kurdistana Sûrî ev erda me ye. Cihê xwîna bav û kala ye, cihê ku em lê dinerin weke em karibin îdarakê çêkin bi rengê kurdayetî. Helbet em ê biparêzin kesên bi me re ji birayên ereb û file kesê ku di mentiqa me de lê ê dervê sînorê me ew bera ji xwe re karê xwe bikin bi hikûmeta Şamê re ew bera nas bikin îro sînor di nav me de ye. Yanî îro ro ez zanim pê tu derdikevî ji tebqa pê ve îro ro haciz heye di nav me wan de. Wexta ew tên cem me û em dirin ji aliyê wan de jî. Ev hacizên hatî evana sînor in çêbûne, divê em van sînora biparêzin ji ber ku xortê me, me 12,000 şehîd danîne, xortê me ne ji bo navê kesekî ne ji bo partiyekê ye. Ev xort xwîna xwe danîne, em geleka ji wan nas dikin, birayê me bûn, hevalê me bûn. Xwîn danîn ji bo Kurdistanê ne ji bo partiyekê. Ji ber wilo guftûgo tê gil Şamê çêdibin, divê bi rengekî çêbibin, bi kurdayetî wê çêbibin. Ger ger em vegerin Şamê dîsa kekê Emran nuha komîteyek hatiye damezrandin. Ew komîte dê karûbarê destnîşankirina parlamentoyekê verabe. Yanê ev kiryarên nedemokratîkê ku li Şamê têne kirin, Lê her wiha ji dinyayê re dixwazin diyar bikin hava me parlamento jî heye niha me destûrek jî daniye. Yanî çend demokratîk e ku parlamento were destnîşankirin bêyî hilbijartinekê. Wekî hiqûqnasekê dixwazim vê yekê ji te bipirsim. Me berê bi rastî me berê gelek guftûgo dikir heta bi kesê ê ev nîvisandî jî ev destûra ew bilehra yanî ev mebadê destûrê yek dibêjin Prensîpal in. Ev tiştekî îstibdadekê çêdike li hundirê Sûrî ne kes in. Ji ber ê kesê hatine ser hukm dîsan dubare dibêjin ne hatine bi hilbijartinê yanî însanên hatine bi qeweta leşkerî û hatine li ser hukm Şamê danîne. Perlemantekî çêbibû ne demokratî destê seroktiyê de ye destûrek bê danîn bi vî rengê hanikê bi mavê ti kesî nakeve ye. Ehmed Şer bi xwe reqemeke di polîtîka dinyayê de yanî bi kar tê ji bo heta yanî karekî bîne wezîfakê bi cî bîne dûrakê wê çi bikin jê kes nizane. Weke dîsa dubare dibêjim berî şeş meha min ji wer got jî dîsa dibêjim ser ekrana we ev kesên hene kê gi ev şertin hene Ewropiya danê gi bi cî neyne wê rajêne wê wîna biguherin di şev û rokê di derba xwestina kuştinayê çêbû lê îro ro ne weda gi ji vir here gi ji qesrê derkeve ji ber wilo ew hiştin ana Û êg wî diparêzî jî divê em dîsa dubare bin kesekî qewetek din e ne qeweta êg wî diparêzî ro di hundirê qesrê de. Ji ber wilo yanî ev kesên ana gi tên danîn û tiştê gi tê danîn ne demokratî ne, rok ji roja wê giş bê guhertin lê ev îtîfaqî wê bimînin tiştê gi bê weqandin bi hikûmeta Şamê re. Ji ber wilo birayên Îsraîlî jî û birayên ê gi çêdibin li hundirê Dirûz û birayên Elewî û em jî weke Kurd wexta gi em bi vê kesin di hundirê Şamê de em bi war dû distînin, Ev kesin hanikê divê mavê me têxin destûr de îro ro dûra kê kesin bê ser hukum me ro kare guftugotekê nihşeke û bingehiya wê nabû bi rastî tifeqiya dehê adarê bû tifeqîkî me gişa me lê nerî bi rengekî gelekî mezin û heta ana jî em bi hêvîne gi berdewam bikin ew guftugot tevge hebkî wilo derengî çêbûyî jî lê mexabi jî gerek kurd li hev vegerin li xwe binerin gi ev erda Kurdistanê yê ev kesin diyê şehîda û kesin xwîna xwe danîne Ji ji bo Kurdistanê danîn ne ji bo kesin ê bi dengeliyê wan gendeliyê wan hene dirin Şamê ji bo xatirê bes pera vekin û wek dibêje karên xwe bikin li hundirê Şamê bi rengekî ne kurdayetî. Belê. Gelek spas bo te kekê Emran Mensûr ji Parîsê li gel me bû.